Xwedayê mezin ê dilovan. Musîbet û îbtîla sunnetek in ji sunnetê Xwedê Teala di vê dinyayê de. Û îro jî miletê me yê Kurd Rojavayê Kurdistanê di wan musîbet û wan îbtîlaa de jî jiyan dike. Zehmetiyekî gelekî mezin e, êşekî gelekî giran e, miletê me Rojavayê Kurdistanê de tê de jiyan dike. Netîce van musîbet û van îbtîlaê ku dijminê miletê Kurd bi serî wî de têne îro bi taybet ku eskerê Tirk bi serkêşiya Erdogan bi alîkariya Îxwanul Muslimîn û civaka îslamiya Sûrî û ew grûpên çetey derdora wêna ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê dikin, ew xêratê wê talan dikin, xwînê diherikênin, pêl şeref û namûsê dikin. Musîbetek û îbtîlaekî gelekî mezin e ji mirov re didê diyarkirin ku em dûmayîka zeman de ne. Çawa di rîwayetekê de jî ser zimanê sehabîkî ji sehabîyê pêxember bi navê xwe jî Umran kurê Huseyn jî hatiye ku Îmamê Nueym kurê Hemmadê Merûzî rîwayet dike di kitêba xwe yî Fîten de û Îmamê Nueym şêxê Îmamê Buxarî ye ku Umran kurê Huseyn dibêjê, Çar fîtne wê êne dîtin piştî wê re dûmayîka dinyayê ye. Dibê fitna ewil herikandina xwînê. Fitna di duwa herikandina xwînê û talankirina mal. Fitna sisiya herikandina xwînê û talankirina mal û pêl namûskirin. Fitna çara ku Deccal bê meydanê. Mixabin azan dikim em di van fitna de jiyan dikin. Em dibînin hûn çawa meyze dikin derdora xwe îro Rojavayê Kurdistanê bi destê dijminê me eskerê Tirk bi serkêşiya Erdogan û cemaetên derdora wîna ku îro xwîna miletê Kurdî pîroz tê herikandin, namûs tê çewskirin, mal tê talankirin, em li benda Deccal in. Deccal jî em dibînin di rerîneke di nerîna de got kirasî Îxwanil Muslimîn û ew grûpên derdora wêna. Ev kesê ku îro xwînê diherikênin, pêl namûsê dikin, mal talan dikin, ev kesê hana ji ber çava re baş diyar in ku Deccal in. Bi vê yekê dil gelekî bi xemgîn dibin. Dilê min û dilê we êşa me gelkî giran e. Çav têne dagirtin bi hêsir e. Dil êş û birîn in. Lê tevlî wê jî em nabêjin illa ewa ku Xwedê Teala razî dike, Înna lillah we înna îleyhî racîûn. Ji ber vê yekê axiftina min îro ne ji bo Erdogan û Îxwanilmuslimîn û çetên derdora wan e. Ji ber ku ji her kesî re jî hate diyarkirin ku ev kesê hane îstîxlala her tiştekî pîroz dikin ji bo xatirê bercewendiyê xwe, ji bo xatirê meslehetê xwe, ji bo xatirê miletê Kurd biêşênin her tiştekî pîroz bikar anîne. Û ev grûpê hane destpêkê de ne hazir in ku li me guhdar bikin, ne hazir in ku li nesîheta me guhdar bikin aslan ji ber ku kor in ji heqiyê, ker in ji gotina heqiyê. Ji ber ku ceraîmê ku dikin pêwîst nake ku ji wer bên me ziman jî. Ji dîrokê pirsiyar bikin bê Erdogan kî ye û bav û kalê Erdogan kî ne. Ji dîrokê pirsiyar bikin bê bavê Tirka kî ne, xudanê dewleta Osmanliya kî ne, wê ji we re bêdine diyarkirin bê çawa bûn ew xwîna ku bi destê Osmanliya hatiye herikandin, çawa Osmanlî ew bûn ew kesên ku însan û erd û cemad ji zulma wana êş stand. Bo vê yekê axiftina min îro ji miletê mî birîndar re ye. Ji miletê mî go îro dilê wî na bi êş e, çavî wî na bi hêsir e. Bi miletê mî îro go hawar dikê. Axiftina min jê re ye. Xwedê Teala ferecê li me hemiya vekê. Bi taybet miletê me, xelkê me, ehlê me ev ê ku îro li ser xaka pîroz in li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet ew keç û xortê me yê ku raştine çekê di ber şeref û namûsê de îro parastinê dikin. Xwedê Teala we biparêzî. Xwedê Teala alîkariya we bê. Xwedê Teala bi we re quwet bê înşaellah di wecihî vî dijminê xeddar de. Di van musîbeta de gelek cara netîca êş na, netîca êşa dila, netîca ku însan dimênê heyirî gelek cara bosîla xwe winda dikê. Yek ji wana nimûne ku hin ji kesê me netîca êşa ku tê de ne dibê kanî Xwedê. Ma gelo Xwedê dibînê ev tiştê ku îro Rojavayê Kurdistanê tê kirin, ev êş, ev kul, ev birîndarî, ev xwîna ku tê herkandin, ev şehîdê ku têne kirin, ev malên ku têne warankirin, ev perên ku têne talankirin, Xwedê dibînê, Xwedê dizanê. Wehmeke însan dikeviyê de netîca ku ber wîna winda dibê. Lê gerek em bahweriya xwe ji bîr nekin ku Xwedê Teala muttali'e li ser her tiştî. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Alimul geybi weşşehadetil kebîril muteal. Xwedê Teala alim e bi geybê, ewa ku ez û te nabînin, û alim e bi şehadetê, ew tiştê ku li ber çavê mû te ye. Xwedê Teala ilmî wî na ilmekî tam e, kamil e, bi her tiştî îhate kiriye û Xwedê Teala berî niha jî cehel pê re çênebûwe û Xwedê Teala ji bîr jî nake. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wema kane rabbuke nesiyya. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Elem ya'lemû ennallaha ya'lemû sirrehum we necwahum We enne Allahe ellamul guyûb, Xwedê dizanê bi wî tiştê ku hûn diveşêrin dilê xwe de û ew tiştê ku her du kes jî jev re dibêjin. Xwedê Teala wextê ku bi van tişta dizanê, bêgoman pê zanê ew îtîfaq û peymana ku mîtê Tirka bi wan çeteya re diribas kiriye di heqê miletê Kurd de Xwedê Teala guhdar kiriye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, We indehu mefatihul geyb la ya'lemuha illa hu we ya'lemu ma fil berri wel behr we ma tesqutu min weraqatin illa ya'lemuha we la habbetin fi zulumatil ardi we la ratibin we la yabisin illa fi kitabin mubin. Xwedê Teala alimê geybê ye, her pelek di şevekê de jî Bê ketin ser darekê, bi destê însan bê, bi destê heywan bê yan bi destê hewayê bê, Xwedê Teala muteli'e bi wî pelî. Bêguman Xwedê Teala dizanê çend kes birîndar bûn bi topê Tirkê dijmin. Xwedê Teala pê dizanê çend kes şehîd ketin bi sarûxê dijminê miletê Kurd û dijminê Xwedê Tirk û eskerê xwe û ew çetên derdora wê ne. Ji ber vê yekê pêwîst e ku însan wê behweriya xwe bi Xwedê Teala winda neke, Xwedê Teala mutteli'e li ser her tiştî. Ya duwem, wehma ku tê netîca êşa dila. Madam Xwedê Teala pê dizanê ev êşa ku Rojavayê Kurdistanê çêdibê, dêmek Xwedê Teala ne xema wî ye. Ev jî yek ji wan êşên ku Tê serê hin kesa netîce vê heyrandina ku em tê de ne û ev jî nerastîke gelî dost û heval e. Xwedê Teala pê dizanê bê çi êşek tê serê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Xwedê Teala jê re giring e miletê Kurd û ev tiştê ku tê bi serî wî ne. Ji ber ku em xelqê wî ne, em îyalê wî ne. Ji bîr nekin Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Taberî rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îtteqû de'wetel mezlûm fe inneha tuhmelu alel xemam, yeqûlullah we îzzetî we celalî leansurennekî welew ba'de hîn. Pêxember eleyhî selatû weselam timbêhê li me dike, şîretê li me dike, şiyarî xwe bin. Ku duayê mezlûm e û em miletê Kurd ji wî miletê mezlûm in ku tehde û êş bi serê me didê. Şiyarî xwe bin de'wa mezlûm. Ji ber ku duayê kesên mezlûm li ser ewra tê raştin, Xwedê Teala bersiva wê didê dibê bi îzzeta min ez ê piştgirtiya te bikim, ez ê te li ser bixim welew piştî qederkê dî bê. Di rîwayetekî dî de Îmamê Ehmed rîwayet dike ji xadimê Pêxember eleyhîsselatu weselam Enes kurê Malik Xwedê Teala jê razî bê. Got Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, Îtteqû de'wetel mezlûm we în kâne kafira fe înnehu leyse dûneha hîcab. Şiyar bin. Timbeh Pêxember eleyhîsselatu weselam dike, şiyar bin ji duayê mezlûma heta gune musulman bin, heta gune ji dînê te bin, heta gune ji cemaetê te bin, heta gune ji partiya te bin, heta gune ji mezhebê te bin. Şiyar be, mezlûm mezlûm e, nabeyna duayê wî û Xwedê Teala de tu wasîte û tu hîcab nînin. Şiyar bin însanê musulman ji vê meselê re baş şiyar be. Ji ber vê yekê Xwedê Teala muttali e bi wî tiştê ku îro Rojavayê Kurdistanê tê kirin ji wê zulm û wê kuştin û wê talankirinê û Xwedê Teala jê re girîng e jî ew tiştê ku bi serê me tê. Ji ber ku em xelqê wî ne, em îyalê wî ne. Çawa Îmamê Taberanî rîwayet dike ji Enes kurê Malik ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El xelqu Kulluhum iyalullah we ehebbuhum ilallah enfe'uhum li'iyalih. Em tev xelqê Xwedê Teala ne. Em tev iyalê Xwedê Teala ne. Baştirîn kes li cem Xwedê Teala, nêzîktirîn kes li cem Xwedê Teala, ê ku mehebbeta Xwedê Teala ji wî re heye, ew kesê ku fêda iyalê Xwedê jê re heye, ew kesê ku fêda xelqê Xwedê Teala tê de heye. Ya sisiya, ew jî wehmek e hin heciyê me, hin musulmanê me, hin dîndarê me dikevinê de. Wextê ku çav van kesên ku bi dîn û îslamê kirîn û firotinê dikê, yekî weke Erdogan, yekî weke Cemaetê Îxwan el Muslimîn, El Meclis el Îslamî Sûrî bi wa têne xirandin, dibê temam va birayê me yî musulman hatin wê edaletê me me bênin. Mirov gerek şiyar bê. Heciyê min, birayên musulman, kurdê min şiyar be. Bi van kesa neye nexapandin. Di hezkirina welatê te li dijminê xwe meyze neke riha wî çiqas e. Di hezkirina welatê te meyze neke şaşika dijmin çilo ye. Di hezkirinê hezkirina welatê te li rengê cibhê dijminê xwe meyze neke. Di hezkirina welatê xwe de muteterrif be. Di hezjêkirina erda xwe de muteterrif be heta mirinê û got mirî jî meqamê herî mezin jî ji te re ye. Çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam Dibêje di hedîsê ku Îmamê Ebû Dawûd rîwayet dike ji Seîd kurê Zeyd ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men qutile dûne malihî fehuwe şehîd, Ew kesê ku di parastina malê xwe de bê kuştin dibê şehîd e. Ew kesê ku di parastina mala xwe de û ehlê xwe de bê kuştin dibê şehîd e. Ew kesê ku di parastina nefsa xwe de bê kuştin dibê şehîd e. Ew kesê ku parastina xaka xwe de bê kuştin Pêxember eleyhî selatû weselam dibê şehîd e. Ew kesê di parastina dînê xwe de jî bê kuştin Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê şehîd e. Ev girîng bû ku ez bên me ziman ji bo xatirê ku em xwe şaş nekin. Ji bo xatirê ku em xwe winda nekin. Em ji bîr nekin ku Xwedê Teala wê alîkariya mezlûma bike. Mumkin nîne ev kesê hay zalim vê qa zulma hana bi feqîr û belengaza bikin û Xwedê Teala alîkar nebê. Ji ber vê yekê ji duaê salihîna digotin, digo Allahumma inne hilmeke alel-zalimîn adarra bil-mezlûmîn. Yanî ya Xweda, bêhnferiya te bi ser wan kesên zalim de hiştiye ku ew kesê mezlûm xwe bihsê ku qîmetî wî li cem te nîne, lê qîmet heye. Ev nuqte gelkî girîng bû. Nuqta du gelî bira ew bo mûn û te ye. Gelo me sual kiriye ku çi ji me tê xwestin? Îro em di rewşekî gelekî mezin de ne. Em îro di êşeke Nayê nayê wesifdan em tê de jiyan dikin. Gelo te sual kiriye û min bi xwe ji xwe sual kiriye bê çi ji me tê xwestin? Yan. Me behsa xelkê kiriye ka çi ji xelkê tê xwestin. Yan jî gelek gelek em derketine pêşandanekê li cehdekê yan jî derketime ser televîzyonekê çend gotin me gotine, li civatekê çend sixêf me kirine û çend filankes me xayîn kiriye û em rabûne ser xwe me gotiye şukir ji Xwedê re elhemdulillah me piştgirtiya welat kir, me piştgirtiya milet kir, me piştgirtiya pirsê kir û temam tiştek ji me nayê xwestin werin mala xwe rûnin. Gelî bira evna ne rast a. Yanî îro ev tiştên ku em li ber çava dibînin di riya televîzyonê de, em kesên taybet li welatê penaberiyê ne, di riya van dîmenê ku em dibînin di Facebooka de, li televîzyona de, ev menazirê hana tiştekî dî dixine ser pişta mûte de. Bi kêmanî di nerîna min de du wacîbe dikevne sukura min de û te de. Ya yekem ku em hawara xwe bigihêne Xwedê Teala. Em ji dua neyne qutkirin. Û dua ne meqseda min jî ew e ku ez bêjim ya Rebbî hema xelkê min Rojavayê bihmêne, biparêze û derbas bike. Na. Ez wextê ku dibêjim dua, meqseda min jê duaê însanekî muttar, duaê însanekî di haleta heyecanê de. Bo te bêjim, tu dibêjê ew resmê ku tu dibînê, ew dîmenê ku tu dibînê, ew tu dibêjê nahêlê ez xwarinê bixwim. Tu dibê sûret û vîdeoyên ku tu dibînê, tu dibê nahêlê ez xewê bikim. Tu dibê rehetiya dila ji mir nema. Aha bi wî rengî mirov hewarê Xwedê Teala bike. Tesewir bike ku bi Hemed ew ê ku laşê wî nehate şewitandin bi jehra Erdogan û cemaeta wî ne, Birayê te ye, kurê te ye. Ew dayikê me yî ku em dîmenê wa dibînin hawar dikin ku diya te ye. Ew kalê me yî ku wa dibînin hêsir ji çavê wa tên. Ew êşa ku dibînin hesêb ke ku bavê te ye. Bi wî rengî ku tu jiyan bikê, tu bi wî rengî diayê xwe bigihênê Xwedê Teala. Behwerîke min gelekî mezin heye ku nabeyna duayê te bi wî haletî û nabeyna ku Xwedê Teala duayê te qebûl bike tu wasîte û tu hîcab nîne. Ya duwem, piştî ku me ji Xwedayê xwe xwest ku alîkariya me bike ji me jî tê xwestin. Ji me tê xwestin alîkariya madî, em piştgirtiya miletê xwe bikin, em piştgirtiya van şervana bikin bi îmkanatê madî. Bi ew quweta ku dikaribê bikê ji te tê xwestin. Ji alîkî dî ve mesela ku em nema wan tiştên şirke û fêrmê tirka bikirin, em wa bi tirkî we digot çi bayqot bikin, bayqotkirina me ji wan firaxê wa re, şerîkatê wa re bi taybet li welatên Ewropa îro Di di bin sîbera vê teatufa Ewropî û miletên Ewropa bi qediya pirsa miletê Kurd re tesewura min de mirov li vê meselê bi çavekî biçûk û arzan lê meyze neke. Ev mewzûê go tu nema wan firax û û bidaetê tirkî tu bikirê. Tiştekî gelkî girîng e mirov li ser wêna bisekinê. Bedaîlê wêna di sûka de gelekî zehf in û bi nefsa heqa û belkî arzantir bin jî. Siyem. Eger îro ez û te nikaribin xwe îslah bikin di vê êşa ha de gelo me kengî xwe îslah bikin? Ti hilbendê yî yanî eger evqa êşa go çêdibe Rojavayê Kurdistanê, evqa kemiya jehra go tê rijandin li ser miletê me, evqa topê hana, evqa sewarîxê hana, evqa şehîdê go dikevin, evqa birîndarê go dikevin, evqa kesên me yî go penabir û muhacir dibin. Eger evna te dehf nedê got nefsa xwe ser rast bikê, Tê kengî xwe ser rast bikî? Ti li benda mirinê yî? Qale Rabbî irci'ûn le'ellî e'melu salîhan, kella. Eger ti li bendê yî heta piştî mirinê tu werê serê, tu werê hişê xwe û tu bê kazê xwe îslah bikim, mumkin nîne. Meqseda min îslah, tu nabeyna nefsa xwe dirist bikî. Tu elaqeta nabeyna xwe û Xwedayê xwe de tu dirist bikî. Tu elaqeta nabeyna xwe û zarokê xwe de, pîreka xwe de Tu serrast bikî. Tu elaqeta têkiliya nabeyna xwe û derdora xwe de tu serrast bikî. Tu elaqeta nabeyna xwe û birayê xwe de serrast bikî. Tu elaqeta nabeyna xwe û malbata xwe de tu serrast bikî. Ev ji me tê xwestin eger heta niha tu vêne nekiribê tê kengî bikî. Ya çare ayeta Qur'ana pîroz dibêje we a'uddu lehum mestata'tum min quwwe. Em haziriya qewetê bikin. Qewet ne hema qewetekî eskerî ye. Em haziriya qeweteke eskerî bikin, qeweteke nefsî bikin, qeweteke daxilî bikin, quweteke îqtîsadî bikin, Quweteke îlamî bikin, quweteke diplomasî bikin, quweteke siyasî bikin, quweteke exlaqîn bikin. Ev ji me tê xwestin. Di dawî de gelî dost û hevala, axiftinek ji ber pirsê me siyasî re hene. Ji endamê wan mekatibê me siyasî di hemû partiyên Kurda de di Rojavayê Kurdistanê de, partiyên biçûk, partiyên mezin, partiyên zeîf, partiyên bi qewet, tu li kûjan partiyê bê, tu li kûjan terefî bê, mixabin ji tevgera me siyasî re ne îro hûn têne perçiqandin. Ji roja ku we çav ji hevdû re dan ji dijmin re ku birayê te terorîst e, hûn dihatine kuştin. Roja ku we alîkar bûm dijmin re di wecihê birayê xwe de kîjan teref bê, hênganê hûn dihatine kuştin. Dîse jî, dîse jî eger hûn di plan û muxetetatê dijmin de hûn hatibine kuştin, hê hûn di çavê miletê xwe de miqdarekî we maye. Eger we karîbû yekîtiyeke xwe li ser astê netewî windirist bikin, hûn ê karibin di çavê miletê xwe de sax bimênin. We illa Rojavayê Kurdistanê wê bi bêtir bi ji we re hûn ê ji çavê miletê xwe jî bişkin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bimre dijminê miletê Kurd çi Tirk bê, çi Ereb bê, çi Faris bê. Her yekî ku bixwazê vî miletê hana bişkênê, umîda me ew a. Hewara me ji Xwedê Teala re jî ew a ku wan kesa bişkênê û wê musîbet û belaa ku dixwazê di heqê miletê Kurd de bikê, Xwedê Teala li ser wî û îyalê wî bikê. Rehma Xwedê Teala li şehîdê me bê. Xwedê Teala şefaekî acil jî ji wan kesên birîndar re jî bênê. Xwedê Teala alîkariya miletê me bê Rojavayê Kurdistan. Înşaellah serkeftin bo me ye.